Belê Seher Serko spêde te ve bînerên Kurdsat baş bi taybet evro êkî Nîsanê ku bi te cejna Ekîto cejna Babilî û Aşûrî ye ku di vê cejnê de hem Kildan hem Siryan hem Aşûrî rêrûsmên vê cejnê dikin. Mêjûya vê cejnê vedigerite berî pitir 6700 salan ku tê de li wekû ev cihê pişt me diyar yanî Kildan, Siryan, Aşûrî ji teve Herêma Kurdistanê û Iraq û ji welatên biyanî ji Ewropa, ji Amerîka, ji Kanada ji hemû cihat hatin pişikdayî tê de dikirin ku li vê rê xir vedibûn yanî dorê saet nehekê heta saet neh û nîvekê xir vedibûn. Dîsa her neteweyek yan ji her xelkê deverekê ji her deverekê her be ji Herêma Kurdistanê be ji Iraq be cilûberkên xwe yên reseniyê neteweyetiyê olî di ber xwe dikirin hatin li vê rê li vê rê dest pê ke bi rêpîvanekê bi cilûbergên xwe gotina sirûd û Goranî û stranên neteweyî û ayînî û dîsa jî bi cilûbergên xwe di nava bajarê Duhokê de digeriyan. Eyn bû mayê pitir saetekê li nava bajarê Duhokê digeriyan, cade digirtin, nava cade digeriyan heta careke din vedigeriyan bo ew cihê destnîşankirî, ew cihê destnîşankirî li wêrê dîsa careke din ahenga ev vê rêwrismê dest pê dikir. Piştîngî jî ev rêwrism bo mayê 12 roja ev cejne bi rê ve diçe di nav Kildan û Siryan û Aşûriya de. Ku bi mayê 12 roja her roj yanî yan şevan yan jî bi rojan her deverek yan jî her neteweyek yan jî her gundek hindek rêwrismên taybet hebûn, merasîm dikirin, aheng kirin, rêwrismên civakî jî hebûn. Ku li vê rê ev ev rêwrism yanî bi tîra caran bi tenê ji Herêma Kurdistanê û ji Iraqê li Duhok ev rêwrism bi rê ve çûn. Hemû hatin Duhokê ev rêwrism bi rê ve çûn. Lê ev sala ji ber ew barûdoxê nalebar Ji ber ev şerê di navbera Amerîka û Îsraîl dijî Îranê ev sal biryar hate dan ku hem ji bizava Kildanî û Aşûriya hem jî ji senterê Kildanî û Aşûriya ku rêwrismên vê cejnê nehêne kirin. Tenê eger bi mawê çendekê bit yan saet 10 yan jî danê êvarî li vê rê hindek yanî wekû berpirsên wan yan jî wekû nînerên wan pêşewaziya hindek layane bikin yan jî pêşewaziya hindek kesa bikin. Wekû pîroziyên cejnê lê ew rêwrismên min behs jê kirîn ku rêwrismên gelek ciwan bûn, cilûbergên neteweyî bûn, bi muzîk bûn, dihol û zirna bûn, di nava bajêrê digeriya bo mayê du sê saetan aheng û xweşî dikirin. Lê ev rêwrism ev sala bi rê ve naçin. Ji ber ku hem par bardoxekê nalebar li van rêwrisman de bi serê wan hat li senterê Persgadokê ya duwê ya giringtir ev sala ku ew rewşa bi ser deverê de hatî hem Wekû bijîn Siryan, Kildan û Aşûr û Baburî hem jî Êzidî jî rewrismên ku wan jî meha sê û çar de gelek rewrismên ayînî heyne. Tenê wekû ayîn rewrismên ayînî dê bi rê ve çin lê ew rewrismên din ne ev rê û ne rojan din jî heta niho ew biryare hatiye dan ji layenên peywendîdar ku hem yên Kildan û Siryan û Aşûriyan e hem jî yanî wekû nînerên wan hem wekû senterên wan ê rewşenbîrî ew biryare daye ku ji bo parastina giyanê xelkê ji bo selametiya ew xelkê pişikdarî tê de dikir, ev sala ew rêwrism rêve naçin. Belê Seher Serko.